دما مرۆڤ دچێ جiyên danûstandinê rastî ve hilberînê tê. Em ê behsa tûrikan poşetên ku tê tevbikarîn bikin. Gelo ev poşet an jî tûrika ji naylonê çi tişt e? Poşet ji polîetenê tê bidestxistin. An jî mirov dikare bibêje ji qîra cuda ku ji niftê tê bidestxistin tête çêkirin. Tirkên naylonê di cîhanê de cara yekem di sala 1977 de tê tevbikarîn. Piştî belavkirina tûrikên naylon li market û molan bikaranîna tûrikan zêde bûye. Lewra giranbûna poşetên naylon ji êdina erzantir bûye. Bi vî îşê li Batmanê memleketê bajarê Êlihê dest pê kir. Di 2004 bû dest vî îşê kir li Êlihê Batmanê. Dema nû dest vî îşê kir ele mabû me dest paqijiyê kir, paqijiyê ve me dest pê kir. Heta wisa çû 10-15 sale ya Rebî şikir yanî ji hostê me re bû me anîne vê seviyê û vêga ya Rebî şikir yanî em ji xwe re xebata xwe dikin. Li Amedê li febrikeyekê de ji bermayên plastîk ji naylonê poşet an tûrik bi dest dixe. Li febrikeyê de plastîkên ku desta dudiyan e dikin tûrikên naylon. Xebata me em poşetê îkîncî xalî de çê dikin ê pazara manava. Milet mesela poşetê birincî xalî te ê ku dine evê mila ji xwe re wade ev îre difroşe gerî dönüşma me jê tebaîniyet ew kabîjî li Batmanê ew jî li wirê em wa değerlendirmiş dikin. Dînin li wirê ji xwe dixune poşet careka dî makînê me ji xwe bare û dibînin. Hostên naylonan ewlê plastîkên hatine bikaranîn ji nav kolanên bajaran kom dikin. Dûvre di hewzan de bi av dişon û ji makîneyên teknolojîk derbas dikin û tên hûrkirin. Naylon ku hatine hûrkirin dişibin baqê niskan. Bermayîna naylonê dîsa ji makîneyên teknolojîk derbas dibin û dibin wekî rûlo. Naylonên gulover bi makîneyan tên qutkirin û dibin tûrikên cûr bi cûr. Makînê me ê sî hewzê me hene wa poşeta eleman hene 4-5 heb wa dabijnê hewz wa dişon de lal paqij dikin tên ciyekê dî wa dişkîne hûr dike ciyekê dî jî wa zivat dike wê re tên dike me makînekê te weka hebên lîstika dertên dînin li virê jî em jî wa têmîn em jî wa li virê değerlendirmiş dikin wa dixine poşet yanî vî îşê ev sê makîne en az neskê 5 însan jê nadixwin. Ez sê makîne tabi heta ku tê digîje virê neskê 5-6 însan jê nadixwe. Yani xebatkarekî zav ew ji birincî xalî tê xebatkarayî çêtir e êdî zav milat feyde jê dibîne. Ev makîne wî helîle germin mesela neskê 200 derece gerbûna makînaye balê xwebartinê ew wî helîle tê basî ji hêzterê ew dike hewayê hewa lê dixe dibe weka balonê ew balon tê jorê deh berdanê ve jorê re wa dikşînin dide bir jêrê wa dixwe nav evê te gotê xwarê ji xwe wa dipêçe îre ew makîna me jî wa jê dike weka atlêt yani atlêt yani firqayî atlêtê tune ye te wa karşılaştırmış ki atlet e û ji vir jî başêne pazara.
Poşetên ku tên bi destxistin bi sed salan li hemberê şert û mercên derve an li hemberê rûtubeta hawirdorê xirab nabin. Lê mixabûn ku ji sedî yek naylon ji nû ve têne zivrandin. بعدين لايلوني عيني لايلوني ام جارك عندي تخنا لايلون اما سنه قبل لايلون بريجي قالتي ايش بترول يشدبه ايش بترول يشدبه مثلا شدبه بلاد وادابيشه تبي مثلا ودبينش وادنا هذي ديرين ام جارك عندي دلال باقش دشون سجاب حوز ماكينه مانا وادشون جارك عندي نجا وادر لدرمشت بس اف وشد جالي اوكي باش جالي تابعات دي باش جالي سالغه و اودي تب باقشتره çünkü mesela az be ikinci kalite ikinci kalite o birinci kalite ne be yalnız yani tabiat ve ikinci kalite birinci kalite zütür hındadı be tabiat ev başı lej o kara birinci kalite baştır. Türkiye naylon li xwezayê zû bi zû nahelin û hûnda nabin. Türkek di nava sed salê de hê perçe dibe. Lêbelê perçeyên naylon li xwezayê dimîne. Ev mesela ne vaka evdine ev zû hındadı be evdi mesela ikinci kalite jubay ku ikinci kalite germe ticaret bine zû hındadı be evdi serte şu petrolü nû çedbe serte ta vizû öğretmiş nake ev ne saye ev deni mesela evdi mesela diyelim 100 sale ev ne var 10 salada hındadı be tabiat öğretmişti ki